Eşqek heye tu bi jinekî re rûtinê sadece sohbet dikî. Mesela çavê wê gelek xweş in. Gotina wê gelek xweş e. Aqilê wê, espriya wê gelek xweş e. Mesela destê wê mîna destê Mona Lîzayê bedew in. Zanî? Tevî Kurd gere ji eşqê ji jina fehm bikin. Heta fehm nekin em nikarin pêş Di nava Kurdan de her eşq qedexe ye. Tevî em em ji ortê rakin. Belê. Em wan qedexenan ji ortê rakin. Eva eşqek e, ana girî dîtina min. Eşqeke dinê heye, hevaleke te heye mesela ne ya lê seksualîtê de hûn ji hev hez dikin. Yanî eşq ne tenê nav ciya de jinekî re cinsî razan e. Ev jî însaneke qafê te tijî dike. Qafê wê jî tijî ye. Hûn mêjiyê hev hûn hez hez dikin. Ev jî eşqeke dinê ye. Mesela tu dinêrî ew însan gelekî bi ser te dikeve. Dibê bira eva merivan nexweş nebe, bira eva merivan nemire, eva meriva însanekî ji miletê me re lazim e. Nizam çi nizam çi, ev jî eşqeke dinê ye. Kekê Yaşar tu zemanê xwe yê vala çawa derbas dikî? Roja te çawa dest pê dike, kengî û çawa diqede? Li vê derê. Belê. Ez sibê zû radibim, ez saet heşt, heşta heşt nîva de radibim. Ez berê wexta xanima min li vê derê be ew taştê hazir dike. Ew nebe, ew li vê derê be problemê min qet tune ye. Ez taştiya xwe hazir dikim, dixwim çunkî dermanê min hene. Mecbûriyeta min heye ger ez wan dermana bixwim paşê derkevime derve. Ez paşê li înternetê dinêrim, paşê rojnama dinêrim. Paşê nîvro şûnde ez derdikevim hinek dostê xwe re rûtinêm. Dayîn îstandina siyasî em dikin. Li Kurdistanê çi dibe, li Tirkiyeyê çi dibe, siyaset ça dimeşe. Paşê ez nîvro şûnda tême mal. Wexta ku xanima min li vê derê ye, li mal e ew nanê nîvro çêdike, ez nanê nîvro dixwim, ez nîvro şûnda saetekî radizêm boy qelbê min êvarê min îdare bike. Saetekî radizêm, paşê ez radibim, ez û xanima xwe em digerin. Diçine sûkê, diçine nizam kê derê. Lê êvarê jî wexta ez tenê me saet pênca şeşe ez berî tême mala xwe hinek dixwînim hinek jî dinivîsim. Yanî ez dikarim bêjim di nav van şeş salê dawiyê de ku min siyaset miyaset em nikarim bêjin min berda. Aktîf. Aktîf he. Yanî wezîfa min tune bû min ew kir. Min pênc şeş kitêbê baş nivîsî. Ez bo wê jî gelekî memnûn im. Jiyana min ev e, ez jiyana şevê hez nakim. Ez dostê xwe re rûnêm nan bixwim. Şerabeke yûnanî hebe, şerabeke îtalî hebe, şerabeke îspanyolî hebe. Ez rûnêm, mesela berê min pîro dikişand. Wexta min pîro dikişand min ew dikir, kanyak jî vedixwar ser nan de. Niha tevî ji bo dilê xwe ez gelek tişta dîqet dikim. Ez dereng radizêm, yanzdeh nîva danzdeh de ez radizêm. Ez wexta beriya razanê jî kitêbên min hene li ber serê min, ez wana dixwînim. Yanî kitêbê gelek aktuel yê ku li Tirkiyeyê derdikevin. Ser kurda bin ser kurda nebin. Ez paşê radizêm. Çend sal e ji xwe ez naçime seyahatê dûr. Li derdorê Kölnê me hene malbatê me tên min dibin. Em bi hev re nan dixwin, rûtinên dostiyê tî dikin. Jiyana min vê gavê aha ne. Tu kengî vedigerî welat? Tevî rojnamevanekî tirka hatibû bi min re întervîw çêkir pênc sal berê. Niha kirine kitêb jî. Yewî jî min pirsî hûn ê kingê vegerin? Min got efû derkeve ez ê vegerim. Tu ê çi bikî? Min got ez ê siyasetê dewam bikim. Min got çima? Min got du meseleyê Tirkiyeyê hene yek pirsgirêka Kurdan e yek jî ya demokrasiyê ye her jî hel nebûne. Em jî nikarin destê xwe girêdin herin li mala xwe rûnên. Lê ez hez dikim bêm dîsa siyasetê bimeşînim. Ema saeta min çiqasî Ber xwe bide ana gurî wî ya. Tevî hevalê min li wê derê ne, însanê min li wê derê ne, xortaniya min li wê derê derbas bûye, miletê min li wê derê ye. Ez gelek cara diçûme Kurdistanê dihatim. Niha ez gişka mehrûm im. Ez ji vir ha dikarim herme Kurdistana Başûr werim. Belê. Hê ciha telefon kirin ji xwe hevala kingê têyî liye careke din ez ê herim. Belê. Gelekî spas dikim û ji te re temenekî dirêj û tenduristiyeke baş dixwazim û hêvîdar im di temenê xwe yê mayî de tu berhemên pir baş û weke her demê hêja pêşkêş bikî. Ez spas dikim hûn Ji te re jiyaneke dirêj û tenduristî dixwazim û hêvî dikim. Gişk em bi hev re înşallah. Gelekî spas. Sax bî. Sax bî.